Keça Kurd ya 38 salî Deniz Poyraz, roja 17 vê mehê li baregeha HDP'ê ya li bajarê Îzmîrê rastî êrişa kesekî bi navê Onur Gencer hat û di encamê de jî jiyana xwe ji dest da. Malbata Denizê sala 1994 ji ber şerê li Bakurê Kurdistanê ji navçeya Mehserta Mêrdînê koçber bûne û li taxa Çîmentepeya Îzmîrê bi cih bûne. Bavê Deniz Poyrazê Abdulîlah Poyraz ku di nav Kurdên Îzmîrê de zêdetir weke Xalê Evdo tê naskirin, çar jê keç, pênc jê kur bavê neh zarokan e. Deniz zaroka wî ya ji hemûyan mezintir bû û sê kurên wî jî her ji ber kar û çalakiyên xwe yên siyasî di girtîgehê de ne. Xalê Evdo li taxa Çîmentepe taziyeya keça xwe danaye lê ev dibêje, Deniz ne tenê keça min, keça hemû Kurdistanê ye. Deniz heqeten de berê hîn biçûkaya xwe de di nav parçê nav parçê de bû xebata parçê dikir û heyanê roja ku şehîd ket. Yani ciwan xebatkar bû. Ciwan xebatkar bû. Deniz ne deniza min e. Deniz deniza gelê Kurd e. Ê her çar perçê Kurdistanê ye. Ez ban pêşê ban kek Mesûd dikim. Ez pêşê ban kek Mesûd dikim. Ez yekbûna her çar perçê Kurdistanê dixwazim. Dayika Denizê Fehîme Xanim li baregeha HDP'ê ya li bajarê Îzmîrê weke xebatkar kar dike. Roja ku êriş encam dide ji ber nexweşiya xwe nikare here kar û Deniz ji diya xwe daxwaz dike ku li şûna vê here kar bike. Fehîme Xanim jî dema ku behsa keça xwe dike dibêje ew ji keça min zêdetir weke hevala min bû û dayika Denizê bi dilekê şewitî behsa dilovanî, kurdhezî û welatparêziya keça xwe dike. Deniz Deniz keça Kurdistanê bû û layiqî vê rêyê bû û serbilind im ji ber. Yanî însankî partilî bû, însankî di heddê xwe de bû. Yanî Deniz zerara wê li girgirîkê nebûbû. Jiyana xwe de pir ji xwe hez dikir. Ji xwe ji xwe hez dikir, xwe ji gelê xwe jî hez dikir, ji hevalê xwe jî hez dikir. Çewra wê jî pir bû. Çewra wê hebû. Yanî însankî welatparêz bû û pir însan jê hez dikir. Gerçekten di vê micadelê de pir însan jê hez dikir. Malbata Deniz Poyrazê keça xwe weke şehîda Kurd û Kurdistanê dibînin û ew bi şanazî behsa tekoşîna wê dikin. Li gorî gotina mamê wê, Denizê heman demê gelek giringî bi kurdî axaftinê daye û li derdora xwe jî wekî keseke kurdîzan hatiye naskirin. Deniz heman demê bala xwe herdem daye dîrok û nirxên netewî yên Kurdan. Yanî di dema çêbûna wê de heyana bavê du carî sê carî ketî girtîgehê ji bo doza kurdîtî, ser navê kurdî û hereketa kurdî. Du carî sê carî hatîbû girtin û Denîz bi wî bi ruhê kurdewarî Denîz mezin bûye. Denîz keçik gelek kurdperwer bû. Yanî ji zimanê xwe de li gor ku li metrepola li vira çêbû, li vira mezin bû, dibistanê vir xwendin. Denîz bi kurdîtî tu wextê daxivî te digot qey niha ji Kurdistanê hatî, qet kurdî tirkî nedîtî. Keçik wa bû. Li bajarê Îzmîrê nêzîkî 175,000 Mêrdînî dijîn. Deniz Poyraz yek ji wan bû. Birayekî wî tenê du meh beriya niha ji girtîgehê derketibû. Çavê wê li rê bû ku rojekê xeberê azadkirina her sê birayên dî jî bigehe wê. Lê xeberê kuştina Denizê bi destê nijadperestekî Tirk gehişte birayên wê li girtîgehê. Careke dî li metropoleke Tirkiyê merasima sersaxiyê ji bo Kurdek ku bi destê nijadperestekî Tirk hatiye kuştin bi rê we diçe. Her wekû bi dehan merasimên borî de jî Kurd careke dîke daxwazê ji dewletê dikin ku rêgir bin li beramber wan êrişan û her wiha weke bersiv jî daxwazê ji Kurda dikin ku yeketiya xwe bihêztir bikin. Şewket Erkî, Rûdaw, Îzmîr.